Li navçeya Herranê jin temên bi hezar salên ku hatine jibîrkirin jinû bi zindî dikin. Jinên aşbeş li navçeya Herranê a ser bi bajarê Rihayê de li navenda bi navê gastronomiyê de şerbetên ji ava fekiyan amade dikin. Jin amaje dikin ku li mintiqa bajarê Rihayê de 12 cûreyên şerbetê hene. Lê hemî jî hatine jibîrkirin. Wan jî armançkirine ku jinû ve van teman derxînin holê. 12 bin yıllık bir lezzet. Tarihin sıfır noktasında... Bi hezar sale li mintiqa Herranê jin tim temên cuda ceribandine. Dapîrên me ava fekiyên li gorî demsala amade kirine. Ji wan yek jî şuruba bi navê qorik e. Qorik ji bo tîriyên hîn negihayê re tê gotin. Havînê ava qorikê em dikin şerbet û vedixwin. Koruk ekşimtırak bir şeydir böyle. Jinên aşbeş şerbeta ji ava tîriyên negiyayê çêdikin. Di destpêkê de ji baxçeyên xwe an jî ji rezên xwe guşiyên qorika kom dikin. Bi murkuta ava wî derdixînin. Dûvre jî wê avê guşiyên tîriyê ser agrê dikelînin û av lêzê de dikin. Bi vê şiklê şerbet bi dest dixin. Li gorî aşbeşên jin ava qorika tîriyê ji bo hîn nesaxiyan jî bi feyde ye. Koruk şerbeti normalde C vitamindir. Yani en azından insanları dinlendirir. Ava qorikê ji bo nexweşiya zexta xwînê ji bo gurçka bi feyde ye. Havînê ji bo hênkayiyê jî ji bo herareta mirovan jî zor baş e. Gelen misafirlerimize, sıcak yoldan gelen misafirlerimize. Bajarê Rihayê bajarekî gelekî germ e. Ji ber vê yekê jî navenda gastronomiya Herranê jî bi taybet ji bo turîstên ku serdana navçeya Herranê dikin, hinek şerbetên cûreyên fekiya çê dikin. Ava wan derdixin û îkramê turîsta dikin. Aşbeşên jin li vê navendê hinekî em bêjin ku ava fekiya li ser agrê dipijînin, dikelînin, dûre jî sar dikin û îkramê geştiyara dikin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, ji navçeya Herranê ser bi bajarê Rihayê.